بێگومان ژن ژیانە، ژن زمانە، ژن پەروەردەیە، ژن خۆزاییە، ژن کۆک و بنیادە. ژن نەنیوێ جوواکێ بەلکی جوواکە گشتی بە. لەوما ئەڤ ڕۆژە پیرۆز، ڕۆژە هەشتێ ئادارێ لە تەواهی ژنên cîhanê û taybetî jinên Kurd, jinên Rojava yên pêşengtiya şoreşa 19 Tîrmehê kirin, bi germahî pîroz û mubarek dikin. Bi rihê şoreşa jinê em ê zanistê bi pêş bêxin. Zanist bê ramana jinê nabe. Heştê adarê li hemû jinên cîhanê pîroz be. Azadî bi tekoşîna jinê pêk tê. Jin ne tenê jiyan e, jin welat e. Jin hêza guhertinê civakê e. Em wek nivîsgeha jin a zanîngeha Rojava heştê adara 2022 li hemû jinên kedkar ên cîhanê pîroz dikin û ji wan dibêjin ku her tim nava lêgerîn û lêkolînê de bin ji ber ku jin nîvê civakê ye, nîvê de jî ava dike. Heştê adarê li we pîroz be. Mafê jinê, mafê mirovahiyê. Heştê adarê li jinên Kurd û jinên cîhanê pîroz be.